sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e. Ger şoreşa mirov a ruhî nebe, şoreşa civakî ya mirov nebe, şoreşa xwezayî ya mirov nebe, em çawa dikarin behsa şoreşek an jî jiyaneke bi tenduristî bikin? Lewra li hember êrişên emperyalîzmê yên kûr û zirav bûyîn, pêdivî bi şoreşên kûr, bi ruh, dilxweş, ehlaqî, bi dîrok û çandî heye. Em pêvajoyên şoreşên ku dikarin bêjin em serdema wê dijîn mijara gotinê ye. Bêguman dê emperyalîzm jî weke berê bi hêza êrişên çors ve bi ser şoreşên gelan û binyatên civakî yên mirov de neyê. Wê bi şêweyên rêbazên cuda êriş bike û dike jî. Xwe dispêre teknîk û daneyên zanistî û wisa jî rêbazek derûnî ya mezin li ser cîhanê ferz dike. Li cîhanê rêvebiriya zanistî saz dike. Rêvebiriya teknîk saz dike. Bi pêşkeftina teknîk re dîlgirtina mirov esas digire. Dê êdî atomê bi kar neyne. Ji ber ku bi kar bîne dê ev cîhan ji bo wî jî bikeve rewşek ku êdî neyê jiyîn. Dîsa hewce nake zêde cih dagir bike. Ji ber cihek ku nehatî dagirkirin nemaye. Dagirkeriyek cuda pêşxistin, teknîkek cuda ya bikaranîna çekê bi vê sedemê ji hêla emperyalîzmê ve neçarî ye. Ji xwe hedef di meriyetê de ne, vaye şerê derûnî. Di vê menê de ev rêbaz pir kûranî tên bikaranîn û dê bên bikaranîn jî. Şer hîn zêdetir derbasî aliyê mêjî û ruh dikin. Girêdana mêjî û girêdana ruh a nû hatiye pêşxistin dê hewl bidin hîn zêdetir jî pêş bixin. Lewra dê şoreşa mêjî, şoreşa ruh û rêbazên wê jî bikevin meriyetê. Ev jî şoreşa jêhatiya fikirandina ser bi xwe, ruhê xwe nefirotin û parastina nirxên mirovî yên bingehîn e. Em dikarin ji vê re bêjin şoreşa muhafezekarî jî. Ji ber ku dema xwestin mirovahî tine bikin wê tu biparêzî. Dema xweza hat wêrankirin wê tu bi teknîkên guncav ve şerê pêşî lêgirtinê bimeşînî. Em ê li dijî tasfiyebûna komên civakî û netewan ên bêwext, xirabûna ziman û çandê rawestin. Mirov xistina nava bêhntengî û rageşiyeke mezin hema weke nexweşiyeke nû ye. Heta bêhntengî dibe dayika hemû nexweşiyan. Di encama xirabûna zayendî de nexweşiyên weke AIDS'ê pêş dikevin. Li hember wan tevan dê xisletek te ya rizgarkirina mirov hebe. Bêhntengî diyardeyeke emperyalîzmê ye. Ev nexweşiyên nû diyardeyên emperyalîzmê ne. Bi van re têkoşan, têkoşîna dij emperyalîzmê ye. Wê tu şêweya vê bibînî. Ji xwe ji bo AIDS dibêjin webaya serdemê ye. Ev jî çavkaniya xwe ji rêderketina zayendî digire. Em ê bi feraseta rast a zayendî ve pêşî li vê bigirin. Ji xwe zanyarên emperyalîzmê jî vê yekê dibêjin. Nexwe şoreş jî çareya wê ya yekane ye. Hejmarek zêde nexweşiyên ku çavkaniya xwe ji xwezaya pêşkeftina emperyalîzmê digirin hene. Bûyera bêhntengî em behsê dikin nexweşiyekî giran e. Ew encax bi statû yan jî wesazbûneke civakî ya nû ve ango bi şoreşê dikare bê derbaskirin. Em ê jî teknîka wê ya nû bibînin. Ji bo sosyalîzmê demek nû ya teorîk vedibe. Em nikarin bi nirxandinên sedsala nozdemîn ve tevkariyê ji teoriya sosyalîst re bikin. Bi gotinek din jiberkirina nirxandin û teoriyên sosyalîzma sedsala nozdemîn re dîsa bi nirxandinên serdama bîstemîn re ên emperyalîzm û şoreşên rizgariya netewî re teoriya sosyalîzmê nikarin dewlemend bikin. Elbet jiberkirina van re jî em nikarin bêjin sosyalîstên baş in. Em tenê dikarin sosyalîzmê bi derbasbûna sedsala 21emîn re yan jî di derbarê pêvajoya em navê re derbas dibin de pirsgirêkên heyî baş danîn holê. Bi dîtina hinek din pêşketinên ku kûr bûne re xwe têr nebînin, bi vê re li dijî van pirsgirêkan rawestin û bi teoriya ku rêbazên hêza çareseriyê pêş dixe re encex dikarin tevkariyekê bikin. Belê. Pêdivî bi teoriya vê demê heye. Lê divê em ya kevin jî bi temamî înkar nekin. Dîsa bê ku ferasetên partiyên kevin, ferasetên şerên kevin bên înkarkirin, li gorî demê dewlemendkirina ferasetên partiyê û taktîkên tekoşîna vê divê weke tevkariya ji sosyalîzmê re bê hizirîn. Weke tevkariya ji taktîkên şerê sosyalîzmê re jî mirov dikare behsa pêşxistina taktîkên nû bike. Ev hemû jî didin diyarkirin ku di rêya teorî û pratîkê de li ser bingeha tekoşînê nedawîbûna serdema sosyalîzmê û netêkçûna sosyalîzmê ye. Berwa jî nûbûna wê misoger pêşxistina teoriyên û ya herî girîng jî bi pratîkên nû re jîndarbûna wê di wateya pir afirîner û pir nûjentiyê de hêz ji vê re ava kirine. Di vê manê de li dijî emperyalîzmê û nûnerên wê yên sereke bi qasî têkoşînê ev qas jî nûnertiya sosyalîzmê derbasî qonaxeke nû dibe. Hilweşandina sosyalîzma pêkhatî ya li Sovyetê ne di wateya tunebûna her tiştî de ye. Dê destkeftiyên sosyalîzma li wir bi şêweyên cuda ji bo xwe rê veke. Dîsa li nav gelek welat û gelên cîhanê yên biçûk û mezin derdixin holê ku destkeftiyên netewî û cîwakî dê vê demê ava bikin ji xwe raveya zanistiya cewhera afirîneriya sosyalîzmê wê neçar dike û derdixe holê ku Sosyalîzm jî ev e. Ji xwe em di ezmûnên xwe de jî pir balkêş dibînin ev gengaz e. Bêguman welatê ku me kiriye hedefa xwe di vê çarçovê de nirxandin ne zehmet e. Dema Dewletên Yekîtiya Amerîka wisa rola hunerkarê sereke û împaratoriya sereke dileyze, Elmanya jî vala nasekine. Ew her tim weke di sedsala nozdemîn de bûye, di sedsala 21emîn de jî li hember emperyalîstbûnê baldar nêz bûye û du şerên cîhanê yên mezin û gelek şerên biçûk û mezin li serê mirwahiyê kiriye bela. Bi qasî gelek pêşkeftinên faşîst heta qirkirina gelan bûye bela. Ne tenê di qira cihûyan de, di qira ermeniyan de jî li pey Îttîhat û Terakî gelo mirov dikare piştgiriya Elmanan nebîne? Em dev ji vê jî berdin, di roja me de di qirkirina li Kurdistanê de jî ma ne gengaz e ku piştgiriya Elmanan neyê dîtin. Bi rastî hem di qirkirinên nava xwe hem jî yên derve de divê para emperyalîzma Elman pir baş bê dîtin û şîrweya wê rast dana rûniştandin pir girîng e. Yek jî Japonya xwe kom kir û nû li cîhanê belav dibe. Dema belav jî dibe ji bo wê rejîma faşîst xwedî bike, ji bo ji Emerîka û Elmanya paş de nemîne çawa hevdanê dike. Pêwîst e pir baş dîtin di bin navê ji aliyê aborî ve bi xwe ve bide girêdan çawa xwe berdide nava Rojhilata Navîn. Direng şiyar dibe lê belê wê pir xirab bi encam bike. Ya herî girîng jî xirabûna li Rûsya rast nirxandin e. Gelo Rûsya emperyalîst e? Bi hilweşîna sosyalîzma pêkhatî re gelo ya ku li Rûsya pêş bikeve emperyalîzm e? Yan jî pêşkeftina sosyalîzmek nû ye? Pêwîst e xisleta polîtîkaya Rûs a binakok baş bê nirxandin. Hilweşîna sosyalîzma pêkhatî bi temamî ne tunebûne. Lewra ji aliyekê ve hêzên sosyalîst hebûna xwe pêş dixin, ji aliyê din ve jî pevçûnek di navbera hêzên netewperest an jî meyldarên kapîtalîst de mijara gotinê ye. Nakokiyên van nexasim pêşxistina peywendiyên bi welatên emperyalîst re dide pêş. Dîsa pêwîst e di nava Balkanan, Kafkasya û Rojhilata Navîn de diyarbûna van baş bê lêkolînkirin. Di nêvenga van pevçûnên emperyalîst de wê şoreşa Kurdistanê çawa derfeta derkeftinê bibîne, ji van pevçûnan çawa sûd werbigire divê baş bê zanîn. Di vê manê de hilweşîna sosyalîzma pêkhatî li welatên emperyalîst ên mijara gotinê nakokî lez kirine. Divê rewş teqez ji pêşkeftinên dema statîkoya kevin baştir dest dayî û nêzî hilweşînê baş bêne nirxandin. Dîsa ya girîng pêwîst e baş bê dîtin ku dema ew bê pergaliya Dewletên Yekîtiya Amerîkayê di bin navê sazûmaniya nû de pêş xistiye û gengeş e hîn zêdetir siûda rêya şoreşê vedike. Weke din li herêma me welatên Rojhilata Navîn hinek pêşkeftin hene. Pevçûna Ereb û Îsraîlê ya ku weke. dijminên ezel û ebed dixuyên ber bi rewşek lihevkirinê ve diçe. Lê divê mirov bêje ku dê ev jî serdemek tam aştiyane û lihevkirinê saz neke. Îsraîlî yan jî şêweya wê ya siyonîst wisa hêsan tenê bi Îsraîlekê ve sînordar namîne. Siyonîzm di cîhanê de hêza herî bi bandor û ber alîkirinê ye. Bi Filîstîn û welatên Ereban ve têr nabe. Wê her tim qada xwe ya bandorkirinê zêde bike. Ji xwe em dizanin li ser Tirkiyê çi qasê bi bandor e, di nava rêveberiya Tirkiyê de çi qas giraniya xwe heye û çi qas begê wê ye. Em dizanin ku dixwaze vê li tevayî Komara Tirkiyê berfireh bike û berfireh jî kiriye. Dîsa em baş dizanin ku çi qas hêzên rêveberiya Ereban jî xwe dispêrîn wî. Lewra nakokiyên heyî ne gengaz e ku di carekê de li hev bikin. Heta divê bê dîtin dê ev xisleta binakok hîn zêdetir kûr bibe û bidome. Lê belê derdikeve holê ku lihevkirinek jî hewce dike. Ji ber di hevsengiya hêza heyî û di rastiya Ereb û Îsraîlê de rêvebiriyên heyî, rêxistinên heyî û şêweya tekoşîna van êdî têrê nake. Derdikeve holê ku êdî ew bê wate ne. Ne Ereb weke kirine rojeva xwe dikarin ji kokê ve Îsraîl tune bikin, ne jî êdî Îsraîl dikare çok li hemû Ereban bişkîne. Lewra ne gengaz e ji bo her du aliyan jî behsa serkeftinekê bê kirin. Vaye ev jî ji pêvajoya em dibêjin a lihevkirinê re zemînekê ava dike. Encam jî hevdîtinên aştiyê ne. Ne mercên ku Îsraîl tam ferz dike dibe, ne jî mercên ku Ereb tam ferz dikin dikare pêk were. Wê di xetek navîn de li hev bikin. Niha jî hevdîtinên vê yên du kesî û pir kesî dikin. Weke ku dê di wateya tinekirin de serî li ti şerên dijwar nedin, dê aştiyek wisa mayînde, demdirêj û stratejîk jî pêş nekeve. Ew hîn zêdetir lihevkirinek bê biryar a dema bê biryariyê ye. Dibe ku ew rewş her kêlî xirab jî bibe. Wê lihevkirin pêş bikeve lê belê wê di nava xwe de gelek tovên pevçûnan jî bihewîne. Jixwe em roj bi roj dibînin ku çawa tê pêkan û çawa tê xirabkirin. Divê mirov ji aliyê rojhilat ve rewşa Îranê jî bi ser ve bike. Îran ji berê ve bi hêzên çi ji nîv girava Ereban, çi Anatolya, çi Kafkas, çi jî Asya Navîn hatin re bi pevçûnê re rû bi rû maye. Pevçûna Îran û Îraqê jî berdewamiya vê ya di asta dîrokî de ye. Nakokiyên wê yên bi Tirkiyeyê re jî dîsa li ser bingeha dîrokî ye. Raweya vê ya mezhebî ev qasî ne girîng e. Şerek siyasî ye û temamî girêdayî nakokiyên di navbera van de ye. Wisa hêsan bi Tirkiyê re li hev nake. Nexasim dostaniyek wisa bi bawer qet saz nake. Dîsa di di roja me de nexasim bi rejîma Îraqê re, bi gelemperî jî cîhana Ereban re nikare dostaniyek mayînde pêk bîne. Di navbera wan de nakokiyên mezin hene. Lewra berendamê herî mezin ê hêzên nakokiyên herêma me ye. Weke bi rêveberiya heyî re diyar dibe, di rêveberiya berê ya şah de jî ev wisa bû. Dibe ku siberojê ev hîn dijwartir be, lê belê ji ber pirsgirîkên xwe zêde nikare şer kûr pêş bixe. Bes zêde nikare lihevkirinê jî bijî, divê ev jî bê dîtin. Di sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e.